Rêz û silavê xwe careke din pêşkêşî we dikim guhdar û temaşevanên me. Ji xwe wekî me gotî pişt bultena kurdî me mêvanekî werbigirin ew jî birêz Naîf Eniz e rêveberê nanxaneyan li herêma Cizîrê tu bi xêr hatî. Saxbî heval. Gelek spas. Ji xwe di destpêkê de hûn ji guhdar û temaşevanên Bûyer FM re karê xwe bidin nasîn, çawa we ev kar birêve biriye? Berê heval berê sîstema kantona derkevê ji xwe rêveberiya aş û firna hebû li ser aşa û firna her du sekinî. Piştî sîstema kantona derket rêveberiya aşa bû başqe û a firna bû başqe. Firna jî kesê wê na jî sê kes heta pêncan in. Ji destpêka teqrîben 2019 dest bi kar kir. Ser firna sekinî. Baş em bipirsin çend nanxane firne li bajarê Qamişlo hene? Yê adî û alî jî. Firne bi taybet hemê 68 firne in. Ê adî û teba nisf alî jî hene û adî hene û am jî heyî. Firna du firnê am hene, firna Be'es heyî û firna alî a Qamişlo. Berê berê dewletê jê digot Tişrîn. Em jê dibê firna Qamişlo a alî ew firne lê hene. Nanxaneyên alî yên mezin çend hene û di destê we de ne yan na? Ji xwe me got di do ne. Ê alî ji xwe di do ne, yek jê di destê dewletê de yî, a di jî em û rejîm tê de ne. Yanî îdara Rêveberiya Xweser û îdara dewletê her du tê de ne. Kîsê nan li wir bi çi ye? Buhaya wî çi bi çi tê firotin? Bi 100 wereqî. Di her du Di her du. Her çax xelk gazinê xwe dikin ku ew diçin nanxaneyên fermî yên resmî yên mezin. Dinerin ku nan peyda nabe. Îcarê li ser riya nan wê nanxaneyê hebe û bi buhayê bilind tê firotin yanî ji derve ve dikirin. Hûn çi bo vê babetê çi dibêjin? Heval piştî hejmartina milet di komîna de wek biryar her komîkê me'temetkî xwe me'temetkî xwe qediman danî ser hejmara miletê wê komînê nan jêr hat xesas kir muxisatê wê komînê nan em li wa bela dikin. Mekanîzm aliya gerandina ard li nanxaneyan para wan wek hev e yan her nanxaneyek wek hev ard distînin? Yanî berê wek hev du niha ka meselen wek firna Qamişlo alî sê xetê wê nan e misteheqatê wê na rojê 24 ton in. Her yek. Her firnakê 24 ton. 24 ton. Baş. Bergo sê xetê wê nan. Em nas bikin hûn telîsê ard bi çi buhayî difiroşin nanxaneyan? Em ard nafiroşin. Wek me meselen îdara muşterek em û dewlet, dewlet ard qedimînî, perê ard ew distînî, em tenê îdare heyî, lijna muraqebê a xedemî heyî, parastin firnê heyî. Ema wek belakirina nan li gor mecalisê me ku komîna tayînandin in, li gor saziyê me yê hêzê me yê eskerî medenî em nan bela dikin. Wek firna Qamişlo. Yanî te gotî hikûmet dide yanî hûn ji hikûmetê dikirin û Hikûmet niha ew tensîqek heye mesela hikûmet ard qedimînê perê ard ew digirê. Wek firna Alî a Qamişlo, firna Tişrîn. Ema em li ser sekinin ser wezna wîna, cudeta wîna ser belakirina nan. Tişkî wa û belakirinê tune. Em li vir bipirsin çiqas aşê hêrandina genim bo bibe ard li bajarê Qamişlo hene? Bajarê Qamişlo sê aş hene. Di do girêdayî me ne. Aşê Bedran Salim jî heyî, ew jî aşê Cizîrê eqd pêr çêkirî rojê ev qas ton ard tê bidê me. Nehatiye zanîn çiqas ton e ji wan ton. 200 ton. Eger hejmara herêmê jî hebe li gel wê wê baş be yanî herêm heme ne tenê Qamişlo yê derdor jî. Em ne ser Qamişlo tenê sekinin, em ser kantona Qamişlo sekinin. Hilbijartin meclisa xwest efranê xas li gunda jî henin, li beldata jî henin. Ser wê sîstema hanê. Em ard din wa firnê dijî. Yanî misteheqatê vê firnê li filan gundî ev qas li gor hejmara miletê ku ser wê firnê. Li Hesekê jî hûn belav dikin. Li Hesekê jî em belav dikin ema kantona Hesekê rêveberiya wê efrana cuda ye. Hin hemwelatî dibêjin pirs dikin ku hinek nanxane, firne anku ardê xwe bi dizî difiroşin. Gelo ev tişt rast e? Yanî tiştên niha di vir de çi heyî? Meselen niha ka pê menî debta temwînê yê lîcanê iqtisad in. Çi kîtaba gotê em jî sekinînin. Heger em narin ku firnak bi rastî ardê xwe difiroşê, muxesatê wê firnê em neqilê firnakê di wê firnê sekinînin ji bo miletê wê firnê bêna nemînê û agahî dikê meclisê û komînê. Çima ard bi dizî tê firotin? Mesela ard ji ber ku gundin jê henin yanî dereca ku par hinka jê wextê ku nav qedima jimar qedimandin jimar ku wilo xeyalî bû ke eno hesabê heywana heywanê xwe jî kiribûn. Ê di vê yekê de ard hinkî belkî tecawuzatin çêdibe. Ji ber wê yekê ber wê yekê ema ke sîstem û belakirina nan Bawer bi xwe îltîzam pê bê kes bê nan jî namînî. Zêde gazin ji nanê ku tê patin û pêcan tê kirin. Xel dibêjin ku hin nanxane firne, nanê wan bi carekê nayê xwarin. Hûn çawa vê mijarê dişopînin û çareser dikin? Ev mijar hanê heval niha em bêjin efranê xas. Ez bê ti pirsgirêkê hatin ema efranê am mesele berî mûsim yanî genim dereca yekê û didwa nemabû bûbû Asya û çara. Asya û çera çara jî cudeta wê na wê ekîd kêmtir bî. Mewadê tê dê. Dewra aş heyî. Meselen dewra aş jî çilo yê îro meselen ev ardê hanê Em ê bêjin Heddel Aqsa ji yekê heta pêncayê. Yanî wextê ku dikê çar û nîv ya nêzîkî pênca dibê dibin muwasefat. Ew jî tesîra cuda nan jî dibê. Ema piştî ku mûsim hat û û genimê dereca yekê û a dua nan ne wekû çaxî nan baş bûyî. Di heyama êrîşa Tirkî li ser Rojava Hinek firne karê xwe rawestandin. Vê rawestandinê alozî derxist anku ezmeyek derxist. Li wir we çi kar û tedbîr ji bo rawestanê kir? Ji xwe sibehê em şeveqa radibûn bi Lîcanê Iqtisad jî re. Yanî di wê bê wê baweriyê de firnakê dua sekinandibû ew firna dua jî me me vekir. Sebeb çi bû? Karmendê wêna reviyabûn, qezîfe dihatin Qamişlo, reviyabûn, heta me vekir û me got vê hûn bişixulînin û ti agahî di negihane me ji ber ku em gelkî ser firna geriyan, heta dereca ku firnak di wê di wê rojê dijî ku sekinî ba wek mesela umûrê fenî, muxesatê wêna me şa di firnakê dê me got vê nan bigihê miletê wê komînê. Piştî êrîşa Tirkiyê buhaya kîsê nan gihişte 500 lêreyê Sûriyê we çawa valozî şopand û çareser kir? Yanî ev mesela ku giha 500 î belkî tesîra firina Be'es ji ber ku qezîfe lê kes sekinî çerokî ew firine sekinî tesîra wê jî li bajêr hebû bi rastî. Em gelkî sersekinîn û me hişt ku firne jî bi wek firna am bi şev û biro bişuxulê ji bo em vê pirsgirêkê çareser bikin. Yanî tu ew aloziya wê berdewam nekir yanî nema wek. Berdewam nekir. Berdewam nekir. Ji ber ku gelkî wek Rêveberiya Firana, wek Lîcanê Iqtisad, wek Dewleta Temwînê em gelkî sersekinîn. Ema mesele çi ye? Yanî îro meselen kîsik şer lazim e. Te çû pênc kîs kirîn te digot sibe nan belkî tune bê. Ew jî ew ez me xuliqand. Ev li ku 500 î dihat firotin? Wellahî ev agahî negihayî me. Yanî ê me me ser mesela kêmaya nan yanî kesê ku diçû dikirî gelek dikirî. Niha îro yekî derbas ba meselên biyayî naba belkî ji bo malbata xwe deh kîs bikiriyane digot hey sibe nan tune bî. Ma vayê qezîfe tên û em çer de nin. Ji bo wilo di firanê am de xaz de piçikî kêmayî ket misteheqatê firanê xaz jî hene wextê ku yek bê kemiyakê bibê em ser sekinîn me got ev tişt tune û nan berdewam e û heta derecakê nan me şand dever re dijî. Deverên ku nan lê kêm bûn. Em bipirsin, ew nanxaneyên ku buhayê nan bilind kiribûn we ceza xwarine, we ceza li wan kir? Wek firna firna me yê xas cezeyê wan a jî mesela wek firna Şems 500,000 xwar. Yanî em gelekî ser sekinîn. Ji xwe nan tişkî îstratîjî yê. Sera wê na wek we dibêjin xeta sor e, çê nabê biha bibê yekcar. Sera wê guncawa munasib çiqês? 40 wereqî. Sera wê 40 wereqî. Û ev firneyê nanê siyahî hûn dizanin? Nanê siyahî bi îtîbar ew ardê xwe ardê wan mistewrid e. Ardê zîro, ardê zîroyî. Yanî firqet ferqa dorar hinkî dilîzî. Bi rexmê wilo jî sebebek jê hebû ku firnakê na nanê xwe sekinandibû, dabta temwînê çû û muxalife lê xist û divê berdewam bike ji ber ku dêrase jêr çêbû kîsê te meselen divê ne zêdeyî 200 bê. Hindeka ji wana 150 jî firot di wextê êrîşa Tirkiyê de. Hûn ji bo vê Ne ez ji te dibêjim carna jê tiştên wextê wextî bê, wextekî wilo kin bê tiştên jê hinek jê îstiqlal dikin. Mesela milet hejmark berdan ser mada reîsê madanan ê îmkaniyatê vê firnê jî ev qas e. Îro wextê ku tu milet herê bi pênc kîs û deh kîs û 15 kîs bikirê û kîsik besî wana yî rojane Ê wî çaxê ew firne jî mixisatên wê nahenin. Ê dibê ez ma nan miheqeq miletê ku herê nan tenê bê bi çi bê bikirê. Çiqa biha bê bikirê. Hûn di vê demê de ji bo rojên zehmet çi plan yanî çi xotetê we, çi meşrûê we, projeyê we amade hene? Projeyê me yê amade nihaka art li cem e heyî di mistewdeata de yî, xemîrê di mistewdeata de yî. Xwê di mistewdeata de yî hesabê lo kirine û dîsê beriya çirokê dîsê civîn hebû li destaya aborî dîsê kemiyak baş hat xesandin divê ev kemî jî têkeve ser wan de şolê pêsitonî ji xenî tiştê ku di mistewdeata de rikiz yanî. Gelo em bipirsin embarên we anku mexzenên we yên ard hene û we ji bo rojên giran û zehmet Em barê xwe dagirtine. Ê ji xwe em vê nadibêjin. Em bê berê ihtiyatê xwe sandinin. Em barê xwe ar di embara de heyî. Dîsê hevala ku 500 tonê dijî 500 ton. 500 tonê dijî hazir bikin. Berê çiqas di wan de bû? Berê teqrîben dîsê nêzîka 500 î bû. Gelo genim jî wisa hilandî heye? Genim jî wisa hilandî. Hin hemwelatî dibêjin ku ardê nimre yek tê firotin bo Şam û hin deverên din û ardê herî nebaş li vir tê hilandin. Ez pirsê hemwelatiyan dikim hûn çi dibêjin? Ev bi rastî tiştên wilo yanî rêveberiya aşa li vir ba belkî bêtir bersiva wiha ba. Ti agahiyê wilo negihayî me. Taban muwatin jî çi bê wê bê jî bi rastî. Ema agahiyek wilo piştrast kiriye yani dibêje nimre yek di rişa mê. Helbet tiştekî wî piştrastkirî heye. Heval ev wextê niha rêveberiya me a ginim jî heye, rêveberiya me a jî heye ew pirs jê bibin ew karê bersivê bidê. Ema bersiv wextê bersiva a rast li cem min tune ez ji te re bê e ya na. Ez nikarim wek welatî ez tişkî bêjim û newlo bê. Gelek spas bo te birêz Naîf Eniz rêveberê Nanxaneyan li herêma Cizîrê. Sax bê heval. Kantona Qamişlo. Belê kantona Qamişlo ji xwe niha bûye herêma Cizîr taybet. Di kantonin Heseke Qamişlo. Belê li vir jî em digihêjin dawiya bernameya xwe. Spas ku we temaşe kir. Dûr neçin ez ê buhaya nirx û diravan ji we re bidin diyarkirin li bazara Qamişloyê her şad û bextewar bin.